Sê Eyarê Roja Cîhanî ya Azadiya Rojnamegeriyê ye. Rojnamegeriya Kurdî jî ku 123 sal ji temenê xwe derbas kirin, niha rêpirê hevrikiyên zor dibît. Li Herêma Kurdistanê jî ji diyartirîn astengên di kevnetiraya rojnamevanan de bertengkirina sinûrên azadiya raderbirînê ye. Rojnamevanekê Dihokê jî dibêjit, Bi tenê di mayê çar mehên derbasbûyî de zêdetirî 50 pêşêlkariya hember rojnamevanên herêmê hatine kirin. Her dem jî mafên rojnamevanî hatine binpêkirin û wekû dijminek hatiye nasandin. Eger em sehkên Herêma Kurdistanê dibînî pişta nebûyîne şeş heyvê destpêkê sala 2021ê nêzîkî 50 pêşilkariya beramber rojnamevan in. Ev e nîşana hindê ye ku azadiya raderbirînê ne li wî astê pêdiviye ya me rojnamevana divêtin. Di vê rojê de bîtin yan her rojeka dî de hebîtin. Vêtin ev dezgehêt bêjîn pê menî. Vîca çi hikûmet bîtin çi sendîkayêt rojname kar bikin bi wê çendê azadiya rojnamegerê pîçekê ber sinûrêt wê hêşta berfirehtir lê bikin. Yanî ne li vî astî de bîtin. Mafê rojnamevana bêne parastin. Mafê rojnamevana nehêne binpêkirin. Her xwepêşandaneka hebîtin ne ku rojnamevan çî tê bête desteserkirin yan jî bijîn ewil kesê li xwepêşandana bête desteserkirin rojnamevan bîtin. Divê em ser vê şûlkên û fêr bibîn rojnamevan ne dijminê welatê xwe ye belkî pireke di navbeyna deselatê û hikme xelkî de ya xelkî divê digihînte deselatê ya deselatê divê din bo xelkî dibêjît. Di mawê sê salên hikûmraniya xwemalî de Berdewam rojnamevanên Herêma Kurdistanê keftîne ber gef û hereşeyên partên desthilatdar û mezineberpirsên wan û rojnamevan hatîne lêdan û desteserkirin ta digihîte tîrorkirinê. Ta niha jî cudahî di navbera dezgehên ragihandinê de li ser binemayê siyasî û hizbî tête kirin. Zanyarî li jûre tarîkekan in. Bêjim mixabin yanî azadiya rojnamevanî ez lê behs dikem renge li astê pêdivî nebît ya nîmçe sinûrdar bît. Wekû pêşkeftin ragihandin bi giştî ya pêş dikevît ya berev pêşveçûnê jî çît. Bes wekû azadiya raderbirînê û ew kesê ku bi vê ten yanî peyama xwe bigihînît renge ya sinûrdar bît. Çawa? Mexsed bi gavê bû nimûne dezgehekê ragihandinê. Dema ku biçîtin peyamekê werbigirî di saziyekê bî li kesekî bîtin renge eger ser bi desthilata wî ve nebît. Îhtîmala hey bûyî peyam yanî piçeke alozî an yanî piçe sinûrdar ji ber hindê ez dibêjim mixabin ku azadiya rojnamevanî li parêzgeha Dûkê li vî astî bît. Her çende ragihandin li Herêma Kurdistanê gihiştê astekê baş, lê bi egerê sinûrdarkirina azadiya re derbirînê, rojnamegeriya Kurdî pêşkeftin bi xwe ve nedîtiye. Ta ku destê partên desthilatdar jî di nav dezgehên mîrî de bît û desthilat mîzaca şexsî bihête birêvebirin, rojnamegeriya Kurdî li astekê bilind nahête dîtin. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.